Piştî 77 salan yek ji gorekî komî ya qirkirina Dêrsimê ya sala 1939 bi awayekî fermî tê vekirin. Malbatên bi paşnav Baran û Canan ku ji pîrên deverê ji ocaxa Axûçaniyê sala par xwestin ku bîrdariyekî li cihê komkujiyê çêbikin. Lê belê bi derketina hestiyan re doz vedikin û di encama dozan de niha ev gora bi tevrê fermiyetê di bin çavdêriya şûnwarnas û bijîşkên pispor de tê kolandin. Ez dikarim bibêjim taybetmendiya vê pêvajoya kolandin û lêpirsînê ew e ku di çarçoveya têkoşîna hiqûqî de yekem car e biryareke erênî hat dayîn. Piştî bi ser derbasbûna 77 salan cara yekem e bi beşdariya pisporên pizîşka dadê li cihê bûyerê lêkolîn pêk tên. Lewma ev yek pêşketineka dîrokî ye. Em dixwazin ji îro pê de jî ev gavana bên avêtin. Li Dêrsimê ne tenê li devera Serkesorê, li dehan û sedan cihên din gorên bi kom hene. Kolandina gora komelî di 14 vê mehê de dest pê kir û du rojan dewam kir. Bi vedana gorê re roja yekem 8, roja duyem jî 5 qaqotên serî û gelek hesî û pirûsk hatin dozkirin. Her wiha mora mixtarê hingê Hasan Canan û fişengek vala hat dîtin. Lê belê li ser daxwaza dozgerê Komarê yê Xozatê hêzên ewlekariyê rê neda rojnamegeran ku ji nêzîk ve hestî û tiştên hatine dîtin bikişînin. Li vê dere ev hestûyê seriya mesela gelekê ji wan zaro bûn ji ber ku ji diranê wan ji diranê wa keşf bû ew ê li vê dere bêtir hetana derket. Wala teqrîben nêzîkî 15 zarok in. 15 zarok in û ê din jî yê mezin in. Keçên azeb hene, yê nezewicî hene û pîr hene, heta pîrê 80 salî heye. Yê nekarîbin li wê derê bi ningê xwe bimeşin were vê dere xistibûne pişta kurê wî heta vê dere anîbûn li vê dere kuştin. Mixtar Hesenê ku apê wê dayikê bû diya xwe ya ku ji ber pîrîtiyê nikaribû bimeşe heta cihê komkujiyê li pişt dike û tîne. Ya sanqe kes xwe nemûye. Got bana zarê xwe kiriye gotiye werim tirnê Kerbelê werim wî dî. Werim lawkê waze keçê waze bûka nû tornê xwe sê saleyînî. Diya Hesen extiyar bû. Diya min bi bavê ve heta mirinê qeş dikirin kalkî min dapîrê min. Vana ku girtina wanî ne Hesen gotiye ku diya min pîr e, çito be mextiyar e. Heta vira pişt kiriye wan ye. Di 14 tebaxa 1938 de li gundikê Seke Sûra ser bi gundê Bargînê ya navçeya Xozata Dêrsimê piranî jê zarok, mêr, jin, xort û ezeb, kal û pîr 24 kes ji aliyê leşkeran ve tên komkirin û li kadînekî tên şewitandin û li heman cihî tên binaxkirin. Me dixwest ku keşke diyê min xweş bên va hestiyên derketan. Me tibî ku daha yanî dev qarşî devletê hatine. Qarşî devletê ew zarî salî jî hat. Ew keçikê azev jî hatine, ew jinkê yaşlî ku çavê xwe netidî jî qarşî hat. Piştî komkujiyê yên difilitin bi alîkariya kirîvên xwe qasî salekî li şikeftan dihewin. Piştre dewlet ên ku rizgar bûne ji Dêrsimê mişextî bajarên Tirkiyê dikin. Piştî 10 salên bi êş û azar bi keser vedigerin hembêza welatê xwe. Kalkî min ew şewitandine bavî min du tene apê min bavî min sisê me teka min çar. Me tam sê salên qiçik bû bavî min jî qiçik bûye. Me tam pir qiçik bû bavî diyê xwe haya hatırlamış nake. Birine li wê derê jî nehanî. Zevî dane vana Qizilbaşin diye netiştine bile her wê zeviyê xwe netiştine tiba bikin pir îşkence kişandine. Li wê derê jî pir kişandine bavê min. Şey afiye sandık dide. Lê derê bûye zevî danîn najîn da got çavê me ne li zeviyê ne li tibayê hatine vira. Tertele û komkujî ji nifşek derbasî nifşek din bûye. Hawara cangoriyan kerkên guhan jî qetandibe lê xizmên cangoriyan newêribûne xwedî li hestiyên bav û kalên xwe derbikeve. Ger qirkirina Dêrsimê bi awayekî fermî were qebûlkirin û rûbirûbûn pêk bê, hinek be jî ruhê cangoriyan û dilê şewitî yên xizmên wan dê hinek rehet û hênik bibe. Serkan İnce, Rûdaw, Dêrsim.